Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê çi şer li dijî DAIŞ'ê kirine û moralê wan li vî di van şera de çawa bû. Mêvanê min li vê derê li bendava Mûsilê Eqîd Bedelbendî Fermandeyê Hêza Yekê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Pêşmergeyê Roj tu bi xêr hatin. Spas. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li di şerê DAIŞ'ê de te çawa dîtin? Tu wekû berpirsê wan. Berî her tiştekî navê Leşkerê Roj hêzayek pir ji dil bi xêr hatina hewe dikîn ku hemî wexta hîn weko her pêşmergeyekî mandî dibin, di ber û ket şerî de hazir dibin. Ev jî cihê dilxweşiya me hemiyan e û hîviyeka dî hîn dine xelkê me û miletê me. Pêşmergê Roj Ez çi bêjim te? Yanî pîroztirîn tişt e li def min. Weko pêşmerge û berxwedana vî pêşmergeyî di berokê şerî de hemî xwe gorîker in. Hemî xwe gorîker in hemberî DAIŞ vî hemberî vê DAIŞ'ê û vî dijminê zordar miletê me hemî agadar e kanê zulm û zordariya wan li ser gelê me bi çi reng e, li ser miletê me, axa me û ser hemî cîhanê. Bes taybet weko em weko Kurd weko miletekê me zulm bi sala bi tarîxê de zulm li me hatiye kirinê. Ev ro yanî li parçeka Kurdistanê xelkê me tê de digir nejîtin. Ev etrafên me birayet me dîtirê jî bi vê parça li başûr ew jî pê keyfxweş in û serferaz û serbilind in. Ev dijminê DAIŞ menezima îrhabî vê miletê me li başûr jî tepeser bikit. Xelkê me wekû leşkerê roj, xelkê me wekû pêşmergê hêza ek yê rojava li her cihekî, li her direkî ku em lê bin wekû hêza yek her heta nûke her tiştek me li hemberî wan a me şerê kirî û me necahet yayînayî. Ji bo hindê çimku bîr û bawereke zêde me bi xwe ye hey û bi vî xelkî ye hey taybet pêşmergê Rojava. Belê te ew pêşmergê Rojavayê Kurdistanê di şerê li dijî DAIŞ'ê de çawa dîtin? Çi wesif bikim? Yanî hemî xwe gorîker in ji bo axa xwe, ji bo azadiya gelê xwe û ji bo serokê xwe, serokê xwe ji tivî Mesûd Barzanî. Yanî li her direkê her biryareka bê te dan, min ew baweriya pê hey ku dê xwe gorî gelê xwe kin û miletê xwe serokatiya xwe kin. Belê, şer Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê tu wekû berpirsê wan di kîjan şerî de li Herêma Kurdistanê beşdar bûne? Xwe dema ji destpêkê, Belê. destpêka şerê me li gel DAIŞ'ê li ser tanser beşdar in. Belê, li kîjan Ez vica şer bû şerî ferqiya xwe hebûye. Belê. Yani êk ji wana şerê ji destpêkê me yê ku bêhna şerê jê hat ku Pêşmerge nefsiyen pê mirtah bû ku şer gel DAIŞ'ê bikin, şerê sehliç bû. Yanî şên bêjime te ku hemî heval dizanin hingê serpereştiyarê mihwerî jî berêz Lîwa Ezîz Feysî bû û berêz Lîwa Behcet Teymes serpereştiya wan bû. Yanî şerekî xwegorîker yê întiharî li wêrê hate kirin û û pirrîka berpirsê supayê yek jî Hacî Xidir Ew jî li gel wan re dabûn. Şerekê dijwar li wêrê hate kirin. Piştî hingê şerê yê ku em nefsiyen pê mirtah bûn, şerê Şindoxa bû. Di xendekê de her çend li îlama dinyayê li hemî alemê yanî pêşçav û kelexêt wan li ber singê pêşmergeyî pitir ji çer kelexêt wan a ketine ber destê pêşmergeyê. Yanî di xendekê de navik ketin pê ew pêşmerge. Ew şer jî Hindî hind va zulma li me kiriye ez neçar im ez bêjim em nefsî em pê mirtah bûyn. Belê. Yani wextê hevalêt min yê leşkerê roj dizanin ku tewcîatê DAIŞ'ê bi kî cihî ne ew ena pê xweş e biçin li wêrê bin. Belê. Belê ji Pê xweş e li wêrê bin hemaseta wan qewmiyeta wan û bi serokatiya wan bîr û baweriyeke yekcar zêde ye. Belê. Yani gelek cara ez mînim ez hebatê difikirim. Ê hindek cara wek ku pêdivî tu neşê hemiya bêjî werin hîn hemî werin di vî şerî de beşdar bin. Belê yanî hemî xemgîn dibin. Belê hemî dixwazin di şer de beşdar. Hemî dixwazin beşdar bibin. Yani tu qenaet ke ew ez dibêjim bimîne yani temamen nerehetiya xwe nîşan dide. Belê. Delîlê hindê ne delîlê îxlasa wan e, baweriya wan e, axa wan û serokatiya wan, rêberiya Belê. Di şerê Şingalê de Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn. Çi rola wa di azadkirina Şingalê de hebû? Şerê Şingalê tiştekê ciyawaz bû û ji va şerê dî ke wekû fuciet hatine pêş. Şerê Şingalê emeliyeka dariştî bû. Piştî çendîn danostandina hatine kirin û çendîn kombon hatine kirin, rastewxwe bi serperiştiya berêz Serokê Xweştivî Mesûd Barzanî dumayê encam hatine diyarkirin ji çend mihwereka hêriş bikine ser Şingarê. Belê. Tekîd kula Şingarê yanî bû mexireka û taybet bû birayê me yê Êzidî her çend em ferqê nayexîne navbera me û birayê me em yekîn kes jî neşêd me jêk cida kit. Bes wek ku mereqekê bû bû me hemiya. Bo tevaya miletê Kurd her çar aliyê Kurdistanê. Wextê pîlan hatiye danan û êkser dest hicûmê hatiye kirin bi serperiştiya Serok Mesûd Barzanî her çend lave daketine nav dewr û berên Şingarê. Mihwerê bo me hatiye destnîşankirin ji mifreqa Herdan bo mifreqa Um Şebabîk. Belê. Dirêjahiya wê çi çend kîlometre? Dirêjahiya wê ez çi bêjim? Yanî îhtîmala 20 kîlometreyek, 25 kîlometre. Belê. Pitir, kêmtir, zêdetir li vî hidûdî bû. Belê hemû pêşmergê roj tê de bû. Hemî quweta me taybet bû bes pêşmergê roj. Belê. Hêzayek leşkerê roj. Bi şerperiştiya Hevalekê me yê xweştivî lîwa Xazî Babkeyî û li gel wana de ez jî wekû xizmetkarekê wan, birayekê wan li gel de em firê ketîn û saet heftî spêdê me satir vekir. Hemî hevala navê xwe deyne. Şarehê ame mihwerê me dîtirê çûn li deştê çûn. Me wekû xed'ê li gel wan kir çend mihwereka. Ewan hizir nekir ku pêşmerge dê ji wan la vegetê. Wan hizir kir hemî dikevine şareyê. Em quweteka mehdûd feqet ya hêza yêk em ketine şareyê ji bo hindê ku em pişên vî şareyê vekîn û da xelkê me bi azadî lê bêt û biçitin û îdara me ya ser tanserî cepheyî li wê rêkê bête kirin. Piştî çendîn satir me şiqandîn û hendesê li gel me rêk bo me vekirîn, em geştîne satirê yazdê ku dê vekîn û em dê daxilî gundê Golat bîn. Berî hingên de teqe li gel me dihate kirin, bes ne weko pêdivî ku em şên ewa dilê me de li ser wan bidarêjin. Satirê yazdê me vekir hêşta satir bi diristî nehatiye vekirin. Haşim Sîtey, Amir Lîwa Haşim Sîtey cîhazî gazî min kir gote min bedelbendî gotî ew hema reka întîharî hat bo rexê te. Tiştê ji dest me hatî bi cîhazî min gazî hemî mihetatê me kir û hemî hevalê me ka di çend şên van cihêla parêzîn. Yanî hemerê nêzîkatî me kir û Xazî jî bi cîhazî gelek mihewle li gel min kirin û ez jî guhdar bûm. Ez nêzîk bûm nava hemera de û debabe me hebûn li pêşiyê bûn ez nav wana de çûm. Hendese li pêşiya min çû. Û ez li gel mecmueka hevala grubê me. Hemer hafinik me ve hevalekê me saroxê ve me saroxê xwe jê dirist Kirît hazir in berhev in, em wê hizirê dikin ku dê em daxilî gundî bûn ew dê întihariyê di xwe firêkine me. Hevalekê me jî mîlazimekê me yê xelkê Rojava ku ez di rêka kenarê hewe re ez careka dî çavê wî maçî dikim. Belê. Rabû ser çikê xwe li pêş çavê di bin çavê min yê lê. Ew sarox danayê. Rebbil Alemîn jî bi xatira wan xwe gorî kire wan pêşmerga sarox li nîvekê de û heme ra me peqî. Belê. Peqî û hemî pêşmerge jî çi yê ji dest hatî xwe berda erdî. Ez jî yek ji wa bûm me xwe berda erdî. Rabû me ve min got hetman yanî xwîna gencên me di gelekê te rêtin. Min hizir kir dê karîsek peyda bibe. Belê di gundê Gulal de du pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê şehîd bûn. Tu wê dê hazir bû çawa şehîd bû? Vêca ev e ew ya may hişte ez dê gehme wê merhelê da bizanî çawa. Wextê ev merhele anê hatiye pêş û hemer hatî xwe peqandî û saro hevalê me lê day. Em her keş me rabûyîne ve û li dor xwe zivirîn. Hevalê me êkî bo êkî gotî me çi şehîd nînin. Wextê got me çi şehîd nînin yanî moraleka dîtirê bo vî pêşmergeyê çêbû. Êk neqil navê Kurdistanê û navê Barzanî îna û got hicûm e. Belê. Ji destê min derket bêjimê ne bi rawestin ez neçar bûm ez jî bûme yek şiwana. Belê. Ez jî bûme yek şiwana ku ez rêka kilanrê reha dubare çavê wan pêşmerga yek bi yek maçî dikim. Wextê em derketîne nav gundî şer li gel me hate kirin dijwarî. Grûpê me xwe kira em boyîne sê çar qismek. Sê çar qismek eva ez dibêjim me te de gelek dê vekeşt heta ez dimadî mühim bo tariya mexreb bo mavê çar saeta şerê kolan bi kolan ji xanî bi xanî heta bi romana ehmî li gundê Golata şer li gel me hate kirin ji êvarî ve quwetê Lîwa Haşim Sîtey û hevalê min yê xweştivî sipayek Lîwa Hacî Xidir quweteka zor hatin layê dîtirê ve hatin û nefsiyen hevalên me gelek mirtah bûn û hatin li gel me de ji bi hindek kêm û kastiyên me heyên gel me de ew jî hemî hatine safî kirin bi harîkariya wan a. Me li me bo şev û me viya em dest bi merhela duê bikîn. Li vî şerê ez dibêjime te ev dastana hene lê mixabin bi xwîna du gencên me yê di xelkê Rojava hate tomarkirin û 11 birîndarê dîtirê. Belê. Belê pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê di serpereştiya beşekî mezin ji wan dike. Çi zehmetî, çi şer herî zehmet ku bi tê de beşdar bûn? Di kîjan şerî de bû, di kîjan mihwerî? Henî wekû ez gihiştime van hevala û min şer li gel vana kirî. Min gote te şerê li xendekê li Şindoxa, xendekê da navê ketîn û li Sehiliç û şerê ku bûye dastan li hemî Kurdistanê deng day şerê gundê Golata bû ku pitir 40 kelexet wana mane li ber destê pêşmergê. Belê cenabê Eqîd Bedelbendî em her navberek wê em carek dî li te vegerin. Ser çavê. Belê temaşevanên hêja navberek û em carek dî bo vegerin. Temaşevanê hêja em carek dî mêvanê xwe cenabê Eqîd Bedelbendî vedigerin carek dî tu bi xêr hati. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê çekê wan çi ye û çi ferq û ciyawazî di navbera wan û pêşmergeyên Herêma Kurdistanê heye yan na? Xelkê Rojava çekê di destê wan de yê ji xir tişta meztir bîrobawer e. Belê. Bîrobaweriyeke êkcar êkcar ya mezin. Belê. Ya qeziya xwe hey û ya miletê xwe ya axa xwe hey. Belê. Ferq û cudayî heye? Ferq û cudayî di navbera wan û pêşmerge de ebed tiştek nîne. Hemî wek ku bira ne li gelek de. Belê. Wek ku bira Rojava, Rojhelat, Bakur, Başûr. Ev tişte yani ez şê bêjime te hema li dev me em neşên we bêjine yê ku di zimanê me nagirin. Belê. Çunku her kes zanit deyka me xirayeke û Kurdistan e. Belê. Ev axe deyka me hemyan e. Em hemî jî kurê di vî miletî ne û kurê di Kurdistanê ne. Belê cenabê Eqîd hîn hejmara pêşmergê xwe, pêşmergê Rojavayê Kurdistanê eşkere nakin. Tu dikarî bêje çi hêza wan heye? Heta çi astê hêza wan heye? Pêşmergê Rojava hemî miletê Kurd pêşmerge ye, kiç û kur. Û hêza li ber destê me hêzeka bi hêz e, ya bi quwat e, ya bi şiyan e, ya pir yanî çi ji dest sîlehê me hey ê destê me de û Her tiştekî pêdivî jî bit em berhevîn yanî em. Belê tu wekû fermandeyê hêza yek çi baweriya te bi pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê heye? Ew baweriya wan min bi wan hey min bi xwe nîne. Belê ji ber çi? Tiştê ji dest min bêt. Belê. Min eh deste reha xwe day. Ewa ji dest min bêt ez xizmeta wan bikim. Ne wekû mesûlek, wekû xizmetkarekê wan. Û ji bo hindê jî xwe cenabê Serok Barzanî jî zor cara îşaret hindê daye me bi rêka Berêz Mesrûr Barzanî yanî gotî ew zarokê serokî ne. Belê. Ew zarokê serokî ne. Yanî wextê bi we vê axiftinê bêjne min ez mecbûr im wek ku xizmetkarek xizmeta wana bikim ew ji dest min bêt jî di xizmeta wana de bim. Belê li ser derbasbûna wan ji bo Rojavayê Kurdistanê tu çi dibêje? Derbasbûna wan mixabin ew meseleka siyasî ye. Bîr û bi çûnê dîtirê ne ew qiyade wan biryara şêr bidin ez wekû Belê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li Pêşmerge Bes her wextê emir bi me bête kirin her çar aliyên Kurdistanê em di hazirîn û di berhevîn. Belê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li vê derê çend Hejmara şehîdê wan çend in? Şehîdê wan ji sîha derbas bûne. Belê. Ji sîh şehîdê me derbas bûne yê ku ez dizanim şêza yek. Belê. Û birîndarê wan jî gelek hene. Belê. Gelek hene ama ev e. Belê hûn çi ji bo wan ji bo şehîdan ji bo malbatê wan tiştekî ji bo wan dikin? Tiştê ji dest me bêt em bo dikin. Belê. Çi ji dest me bêt û her wextekê jî bidin û em jî di xizmeta wan de. Belê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê yê ku şehîd ketîn di vê dawiyê de di şerê Şingalê de du şehîd ketin. Di dema ku cenazeyê wan ji bo Rojavayê Kurdistanê dihatin veguhestin rêgirtin li wan hat kirin. Tu vê yekê çawa dixwîne? Xwedê mixabin. Belê. Ez li rêka kirina rêhewera ez dibêjime wan mixabin Çiku em birayê têkîn. Em û ew min gote te li bakur bit, li başûr bit, rojhelat bit, rojava bit. Em birayê têkîn û bila kes me ji hev du cuda nekit û em jî yê ku du nexapînîn. Şîna yanî rê lê bête girtin lazim pêşwa germtirîn pêşwazî lê hat vekirin. Belê. Çiku em hemî yekîn. Bîr û bawerekîn. Em hemî jî berxwedanê dikîn, têkoşînê dikîn ji bona azadiya gelê xwe. Ku milet dijminê me Kurdistana me kiriye çarparçe, ez li vê rê di rêka kenarê we re ez dibêjime wan bi xwîna hemî şehîda û bi navê Xwedê mezin Kurdistan yek e. Armanca me, hedefa me jî yek e. Rêka em lê diçîn jî Êk armanc e. Vê car hindek bîr û boçûnên cuda ji vîlayê ji wîlayê hene hebin normal e. Bes wek ku miletê Kurd em yek in, axa me yek e, navê wê jî Kurdistan e. Ev e baweriya min e. Belê Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ev pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li xwe girtin di kongreyê xwe yê sêyemî de. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Xwedê pêşmerge, pêşmerge hemî Kurdistanê ye. Belê. Yê encûmenê Yê her layekê dîtirê bitin, pêşmerge, pêşmerge xwe gorîker e ji bo Kurdistanê, ji bo azadiya Kurdistana mezin. Belê. Min gote te li her çar aliya. Belê em niha li Bendava Mûsilê ne, li vê derê şerek giran hate kirin. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê jî tê de beşdar bû. Li ser şer azadkirina vê derê tu çi dibêjî? Li her cihekê Kurdistanê wextê pêşmergê Rojava hazir dibit, Ew jî ji kerema Xwedê ye dastan têne tomarkirin. Belê. Neyê ne bi henêra min e ez weko berpirsê wan. Belê. Henêr henêra wan pêşmergan e, wan xwegorîkeran e. Ez jî yek ji wan im. Belê. Ez jî weko pêşmergeyek ji wan nava wan de weko birayekê mezin xizmeta wan a dikim. Belê li her cihekê pêdivî bûye û gotiye me li vê rê bitin û li her cihekê bitin em yê di berxwedanê ne. Berxwedana me ji dil e, ji bîr û bawer e. Nîne em xwe bidine la an wê hebêjit ez filan tişt im ez dê bi vî rengî bim, tu here bike ne. Em xir wekû yek, mil bi milê yek, wekû bira. Tifaqeka yekcar zêde, hevrikiyeka êkcar êkcar li gel vê DAIŞ'ê zêde me ya heyî û li her cihekê jî em bikevîne hemberî wan, ez hîn dixwim bi navê Xwedê dê mirina me hebit û paşveçûna me pişt pişt piştî me li gel wan nabit. Heger tu wextî jî de hindek tişt peyda bibin ew wext çû. Ev rûke li her cihekî miletê me li her çar aliyên Kurdistanê zanit her cihê em biçînê em ê wan pişt û pişt bîn û zerbî lê didîn. Wextê ew jî tên em herê zerbî lê didin. Belê bar Yani nîne em tenezilê bo wan. Belê cihê sereke yê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê ev dere Bendava Mûsilê ye. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li kîjan mihwerê şer de niha şer dikin? Nuke mihwerê me li mifreqa Telehfir bo mintiqa Tirrî hema kurta wê navbera fermanda Duhokê û Sipayê yek Pêşmergê Roj hêzayek yê li. Çend kîlometre dibe? Teqrîben 4 kîlometre heta 5 dibe. Belê ev cihê giring Bendava Mûsil ye. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê lê ne. Çi çi eva heye ku heta ku Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê li vê cihê bibin? Çi çi hêza wan heye heta ku ev cih ji bo wan bê radestkirin? Ez tişên bêjime te pêşçava wazih e jî her kes dizanitin. Yanî cihekê wan yê stratejî ye. Belê. Û li hemberî wana jî Xwe gorî kerê her mezin yê di rêka rizgariya gelê Kurdistan li ber singê wan in û me baweriya bi Xwedê hey û ya bi serokatiya xwe û bi rêberiya xwe hey û bi wa genca hey her wextê ew bên jî kelexê wan dê mîn ne li ber destê me yê dîtirî jî bi serê şor dê zivirin nebe û bila bên jî kerem kin ew meydana li ber singê wan. Belê pêşmergeyê keç jî di nav pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê de hene. Ew pêşmerge karê wa çi ye, çi dike? Li def me hemû pêşmerge ne. Belê. Keç bit, kur bit, hemû wek wê yek in. Belê. Tifaqeke yekcar zêde, her wextekê pêdivî bi wek û her pêşmergeyî jî ew jî dihazir in di berûkê di şerî de bêy texsîrî. Belê şer kirine li dijî DAIŞ'ê pêşmergeyê keç. Tekîd. Li kîjan derê? Şerê Şindoxayê kirî, Şingaliyê kirî û li her cihekê pêdivî jî bi dihazir in. Belê tu wek berpirsê wan te hêza pêşmergeyê keçê Rojava çawa dît? Min dît hemaseteka yekcar zêde baş bi xwe gorî kerê Belê. Xwe gorî kerin û hemaseta heyî bawerî jî ya bi xwe heyî bo her dijminekê bête pêş ji bo ji bona ku dijminatiyê bi wan re bikitin ji axa wan dagîr bikitin xwe gorî kerin û dê li hemberî wan rawestin û nahêlin çi dijmin bêne ser axa wan. Belê Di şerê Kobanê de pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê çima neçûn, çima hinek pêşmergeyê dî yê Herêma Kurdistanê çûn? Ji ber çi ne pêşmergeyê Rojava çûn? Biryara serokatiyê hereket kir bi her cihekî. Yani li her cihekê pêdivî bit û biryar bête standin Pêşmergê Rojavayê hazir e. Tu pisyarê ji kê bikî? Bêje tu tu kî dê bête te ez pêşmergê her çar aliyê Kurdistanê me. Belê we daxwaz nekir ku hûn pêşmergê xwe binêrin. Wekû ez wekû şexs bo min mereqek bû bi Xwedê. Belê. Xwîna hemî şehîda bo min mereqeka mezin bû ku ez biçime Kobanê min gelek gelek hez dikir. Ewana ji min pitir hez dikir. Gelek gelek jî ji min pitir hez dikir. Belê. Bes ew dimîne ser biryara Belê we we daxwaz nekir biçin. Me daxwaz dikir hemî gava me digot. Me digot em dihazirîn û em berhevîn, em biçîn mil bi milê birayên xwe yên YPK, YPJ û ev hevalên miarid me dî Cêş el Hur û û navê te ji bîra min çin. Muhîm mil bi milê wan hevalên li wêrê xireka ku di rêga kenarê hev re dubare ez çavê xireka yek yek maçê dikim. Bes hevalên me yên pêşmerge çûn. Û min digot xwezî em van şîna wan. Dê ku ez çavê wan jî yek bi yek maçî dikim û şehîdên wan jî daxwaza behişta berîn bo dikim û birîndarên wan jî daxwaza sax û selametiyê bo dixwazim. Yanî bo me mereqek bû. Bo me mereqek bû. Vê gavê jî em weko leşkerê roj hêza yek hevalên me pêşmergên xelkê Rojava yanî hemî gava rondka dibarîn bên kengî dê çîne Rojava. Kengî evro sibe dizbe tête ser gavê û ev meselê siyasî têne pêş em têne rawestandin em wekû tirê em dihazirîn her gaveka emir biryar derkevitin em dihazirîn û diberhevîn bo Rojava û her çar parçeyên Kurdistanê. Belê eger her xortekî. Belê eger axaftinekî di dawî hebe. Axaftina min ya dawiyê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan û ez hîvîdar im ji her çar aliyên Kurdistanê tifaq bin û yek yek bin û bes e bila bes bitin wextê serxwebûna gelê Kurd ya hatî û bijî Kurd, bijî Kurdistan. Belê tu ji bo çi ji bo pêşmergê xwe yê Rojavayê Kurdistanê dibêje? Pêşmergê min ew pêşmergê ez di nava wan de kar dikim hemî birayên min in û ez xizmetkarê wan im û ez çavê wan a yek bi yek maçî dikim û hîvîdar im ew tifaqa Heta nu kemiş wan a dîtî, zêdetir lê bêt û hemaseta wan hemberî miletê wan û qezya wan û û serokatiya wan xurttir lê bêt. Belê cenabê Eqîd Bedelbendî tu mîr û mêvanê te bûn li Bendava Mûsilê gelek spas te mêvandariya me kir. Gelek spas. Spas bo hewe. Hîn jî bi xêr bin ser çava. Spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xeleke dî bimîn xêr li xweşiyê de.